Di çarçoveya pêşxistina rewşa xizmetguzariyê ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi boneya salvegera şoreşa 19 Tirmehê, Yekîtiya Ajokarên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hevkariya Şaredariya Gel a Qamişlo fanûsên beşek ji otomobîlên xizmetên veguhestinê veguherandin bi zimanê Kurdî. Hevserokê Yekîtiya Ajokarên Bakur Rojhilatê Sûriyê Qasim Musto diyar kir ku armanca wan xurtkirina zimanê Kurdî û belavkirina ziman di qada jiyanê de ye. Rê bi heyat belediya re em gihaştin biryarekê taban em çi biryarê derxin ji bo berjewendiyê şofêran yanî ajotkara li ser mistewa Bakurê Sûrî. Em di bajarekî wek Qamişlo de ne, wek Dirbêsiyê, wek Hesekê, wek Amûdê yanî em bi hev re dijîn mukewinat yanî bi şeklekî am Kurd, Ereb, Siryan. Em gihaştin netîceyekê ino ev fanosê me yê ser foksa, ser taksiya bi zimanê erebî hatî nivîsandin. Em gihaştin biryarekê me got me alîkî bikin Kurdî, alîk erebî be. Yanî pirsgirêk tune. Yanî bi îtîbar bajarekî wek bajarê Qamişlo yanî exlebî Kurd in. Ê me ev biryar derxist di meha hefta de, siyê meha hefta de me biryar derxist û me muhletan jî dayî teqrîben mehekê yanî ji roja ku biryar derketiye, biryar derketiye li ser asta Bakurê Sûrî. Belkî hinek zehmetî hebin di bajarna de ino teban hinek muarede çêbûn ji hinek şofêr ino em derbasî menatiqê nîzam dibin, nîzam qebûl nake zimanê Kurdî. Lê em ji biryara xwe venagerin yanî me dayî û wê bê nefizandin. Ajokarê bi navê Mihemed Omer jî got ku ev biryar baş e û ji bo pêşketina zimanê Kurdî li herêmê gaveke di cih de ye. Navê Kurdî ser taxa Cûdî gelekî baş e. Ji ber çi? Ji ber hemû taxên me bi kurmancî bi navê ne bi her du nava be tu mişkile cem me nîne. Gereke ser neheta navê kolana jî û navê şer'a jî guhertinek tê de çêbibe yanî. Yani weke me bijîn navin li şer'a nakirine me çi navin? Yani ê berê ne, di zemanê berê de. Weke navê qenewatî çi nav e? Ev yek. Weke weke karêza. Ev çi nav in? Nav bil esas nexweş in. Gereke sêr be bi navê kurmancî were gotin. Bi rastî jî. Yani guhertin jî bilakis nav gavan hewl dikin gelekî baş e. Û inşallah dema were hê baştir be yani. Hêdî hêdî yani gav bi gav yani. Ji roja yekem a destpêkirina Şoreşa Rojava ve, zimanê Kurdî ji zincîrên zihniyeta Be'sê ya ku bi salan ew asteng kiribû rizgar bû. Îro zimanê Kurdî li gel zimanên pêkhateyên din ên Ereb, Suryan û Ermenî bûye yek ji zimanên bingehîn ên gelên herêmê.